Êk ji dukandarên bazarê Duhokê ye. Tête diyarkirin demê mûçe demê xwe da bihêt, hemî dukan kar dikin û bi taybetî jî nêzîkî cejna bazar gelekî bi qerebalix bû. Lê nuke her mirov hizir naket rojên berî cejnê ne. Yanî hêjta berî çend sala 10 roj diman, 8 roj diman bo cejnê em vê re nediheştîn. Bes gelek ferqî ye. Ma vê cografya hereka sîkê ma ji çi ye? Hemî mûçe ye. Heke mûçe nebît tu çawa xelkê te sîka da? Ma ne weye? Vêca ev mûçe wextê dene xelkî dizivirit bo hikmetê bi xwe jî. Di heqê avê te dan, di hê karebê te dan. Ma ne weye? Yanî gelek ferqî dikevte sîkê de. Yanî xebsa dikevte sîkê de, hemî kar dikevin, xeyat e, ev e meselen cilûberg in, çerezat in, çiklêt in, ev e hemî şûr dikevin bira ma heke ev e nebît ji qesta ye. Xelk bêzar bûye ji vê çîroka mûçe hat û nehat û dibêjin hêjta li vî welatî mûçe bûye dengûbasê bilez. Astê yanî yê yê iqtisadî tu sehkê evroke yanî li seranserî yanî em şên bijîne te hema herêmê em behs kîn eve çend sal e yanî xelk yê di vî halî de nalît yanî wekî min bo te gotî here nuke li Somalê ratibê xwe heyvane wel digirin bê bepele. Mişkîla me ya mezin ev e yanî eger moçê xelkî bûbîte be pele yanî karesateka mezin e. Zêdetir 50 sedê xelkê Duhokê mûçexor in. Lewra her gîrobûneka di mûçeyê de rû bidet, kartêkirineka êkser li hemî texûçînên civakî diket. Tenê sê roj mayîne bû cejnê. Lê ev e rewşa bazarê Duhokê ye. Ji ber gîrobûna mûçeyê û nehatina wê di demê xwe de û xelk tirsîtin ji berî cejnê mûçe negihît, lewra ne dihên bazara dikin û ne jî karûbarên cejnê dikin. Hewar Elî, Kurdsat News, Duhok.